Bismillahirrahmanirrahim. Ji bo wa kesê ku dibê em Kurd in, Kurdistanî ne, rêya Kurdîtiyê nadine ti kesî, ji xwe pê ve kesî Kurd hesêb nakin. Ê xeyrê xwe teva xayîn dihesibênin. Kurdîtî ne di tekelê we de ye. Hinek partî û cemaetê siyasî weke we bi layiqliqê bi demokrasiyê bi navê îslamê derketin. Wan jî got ku ê ku ne ji me bê, ne ji partî û orgute û cemaeta me bê, ew ne musliman a. Muslimanetî anîn kirine tekelê xwe de, kirine bin tapo kontrolê xwe de. Bê çawa ew xelet in? Win jî eynî weke wa xelet in. Kurdîtî ne di bin tekelê we û tapwê we de ye. Win jî ê got bê û ne ji partiya me bin, ne ji rêbaza me qanûnê me yî beşerî bê, ne ji orgut û partiya me bê ew ne kurd e û xayîn e. Win her du jî xelet in. Çend heb partiyê kurda hene? Em ê li gorî kê em ê bibine kurd? Ew wêya dî xayîn dihesibênê, ew awa dî kurd nahesibênê, ew wê dibê ez kurd im, ew ê dî dibê ez kurd im. Pê şeş heb partiyê kurda hene. Kê kurd e? Yek ji we jî hûn e kurd in. Kurdîtiya we bi serokatiya hinek însan ne weke we ye. We însan ne weke xwe wekine îlah û Rebbê xwe. Muslimanetî jî ne di bin tekelê hineka de ye, ê hinek va partî û cemaetê siyasî weke we û kurdîtî jî ne di bin kontrola we de ye. Bi îslamê bi Quranê. Muslimanetî jî bi Quranê çêdibe, kî bi Quran û sunetê ve girêdayî be ew musliman e. Û kurdîtî jî û tirkîtî jî û erebîtî jî û her milet û ziman jî ku bi Quranê ve girêdayî be wê li miletê xwe, li zimanê xwe wê xweyî derkeve. Lewra ew kesê bawermend Quran jê re dibêje dibê ne wek hebûna zimanê we û rengê we ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Haydî ji ber ku em baweriyê mecbûr bi wê Quranê tênin ku Naxwe divê ku em bawer bikin ku her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Tamam. Elhamdulillah Kurdîtiya min ne bi wê ye, Muslimanetiya min jî ne bi va partî û orgutê wê yê layiqliq û demokrasiyê ne. Muslimanetiya min jî elhamdulillah bi Quran û sunnetê ye û ez ji we hemûa kurdtir im, Kurdîtiya min jî bi Quran û sunnetê ye. Xwe li ser serê min nekine Kurd. Zehfê we va siyasetmedarê ku hûn dawa kurdîtiyê dikin wilo bi zirta Barzanî welley hûn di mala xwe de bi zarwê xwe re hûn bi tirkî diştexilin. Hûn bi kurdî xeber nadin. Ev ya bi hezar cara min dîtiye. Mînakê wê zehf in. Ji sedî not û pêncê wan a eynî wilo ne bi tirkî diştexilin. Bi kurdî xeber nadin.